دکتر مجید حسین دوسکی تایبەتمەندێ دل و هەناوە و قەستەڕە دلی دەستپێکی پیرۆزبایی هەمی بسەلمانەتکەین پاتن هایڤە ڕەمەزانێ تایبەت بسەلمانە کوردستانێ دەربارەی ئێشێن دلی و مەها ڕەمەزانێ و ڕۆژیگرتن کادیا چاوە بێت ئەمشێن بێژین بۆ زۆربەی زۆری نەخۆشە بێت و ئێشا دلی هەین ڕۆژیگرتن بوان یا باشە دەلیڤەکە زێڕینە بۆ پارێزێ بۆ دابەزاندنا کێشا لەشێ خۆ بۆ کۆنتڕۆلکردنا ئێشێن دلی چونکە زۆربەی نەخۆشە ئەم ئامۆژگاریە دەینێ بژنێ خواردنێکێ بکەن خوشجگارە کێشانە دیر بخەن کێشا لەشێ خۆ بینە خوارێ فەئەبە دەلیڤەکە زێڕینە بۆ vê xalê û زۆربەی نەخۆشên ئێشا dilî hey tişên rojiyê bigirin û çi mişkîlenî ne tenê hindek nexweş nebin ku lazim e nojdar dest nîşan ke bijî ev nexweşit hene êşa dilî dê metirsiyê xiste ser jiyana we an dê xiste ser êşa we hingî ev nexweşe her naçe bit rojiyê bigirin ev êşit hene çend êşekê dest nîşankîne şu an eger nexweşî êşa dilî hebit û tûşî şekirê bit û pêdivî kerestê insûlînê bit ev hene kontrolkirina şekira wî digel êşa dilî de ya bi zehmet bit baştir e ev hene rojiya xwe bixwit û kefaretê bidet her wisa ev nexweşên tûşî lawazbûna gulçîska bûn û digel hindê êşa dilî jî heye ca çi tengbûna demara bit çi lawazbûna dilî jî bit gel gava lawazbûna gulçîska jî zeîfbûna gulçîska hate digel baştir e ev nexweşe hene jî dîsa rojiya xwe bixwit û rojiya negirit her wisa ev nexweşê em bêjîn lawaziya dilî de xwe gelek û pêdivî dermanê dest avazrav bin û dermanê xwe gelek bin kontrol ser neyete kirin dîsa baştir e ev henî jî rojiya xwe bixwit û negirit her wisa ev nexweşê ku gelek derman heyn û kontrolkirina rejîma dermanê xwe pêdivî sê an çar wextaya dermana bixwin ji ber ku rojiyê fetra rojîxirê dê nabit naçebit çi bixwit baştir ev hejî rojiya xwe bixwit taban ev çi nexweş jî du nexweş wekî yekînin û çima çi rol û qanûn jî hînin bû vê dest nîşankirinê mîtevêr evet beyna nexweşî û nojdarê wî de her nexweşek vê seredana nojdarê xwe biket nojdarê wî hingê biryarekê se bidet ka ve dêşêt li dîv van pêzanînê me gotin dêşêt rojiyê girit an ne û her demê nojdarî biryar de ku ev he divêt rojiyê negirit hingê vêt rojî bête xwarin çunka eger berova jî nexweşî rojî girt hingê dibite metirsî ser jiyana wî û evel layê ayînî jî heram bit û dê zerarê nefsa xwe jî ket ya giring e mirovê rojîgir ev ê arêşên dilî heyn an dermanê dilî wergirit ya giring e bûyî dermanê xwe dabeş ket ser fetra fitarê û paşîvê û ji giringiyê ev ye ew dermanê ku dest avazrav zêdet înet ev dermanê henê bête xwarin gel fitarê çunke piştî hingê dê avê vexwit kartêkirina ya dest avaz zêdeçûnê zêde derkevna dest avazrav zerarê lê naket beynema eger gel paşîvê xwar bit heta fetra rojîxirê dê dest avazrav gelek derkevit û neşet avê jî vexwit fedê tûşî cefafê bit hingê dê metirsî ser jiyana wî hebit ev dermanê dî jî bi şêweyekê giştî dêne dabeşkirin ser fitarê paşîvê û baştir eger nojdar bi dest nîşan ket kî ji bo fitarê bin kî ji bo paşîvê bin nexweşê êşa dilî hey وقتی روژیت گرفت گلک یا گرینگ استایل خارناوی یا جواز بتشیا خلکی و اپراسیب شوکی گشتی اف نصحته بو خلکی عامه بس تایبت نخوش اشادلی هی دویت هندی بشید خارنه کیم بخود و سرک تر نبود باشتر اگه خارنه خوشینا فطار خوشینا دانه کی بکته دو سه پارچه هر پارچه کی بشه که بخود چکه وقت سرک تر بود باره دلیجی گرام بد هنگی دل وید زرتر خینه دفع داد و احتمال دلی برهف نبود بو ویکاری فالبرهند باشتره دسته وجبه که بچیک بنا خارن شینا وجبه که السرک خطر کرد دیسا گلک گرینگه ناف خارنه دهندی نخوش بشد کسکاتی و فیقی زدتر به خودش خارنه دهن و چوراتی و خی بشوی که گشتی هندی شیرینه هیچ ناف خارنا یا روژیگری اشادلی هی کم تلی بهت باشتره چونکه افشک رازده جد ناف لشه مروی دا تیتا گهاریم بو جورین دونیم اما بشوی که گشتی اگه ما بحث کردیم نسبت ایشندلی و روژی گرتنه دوباره رمضان الهمی روژیگرا پیروز که نیویا رمضان که خوش برمیاد خواستم